Di bin slogana Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em destkeftiyên şoreşa jinan diparêzin, bi vê sloganê ku ruhê têkoşîna jinan azad û îradeya wan neşikestiye temsîl dike. Em ê heştê Adarê Roja Jinên Navnetewî di qonaxeke krîtîk ku Rojava tê re derbas dibe, êrîşên zêde dibin û hewldanên ji bo têkbirina destkeftiyên jin şoreşa jinê zêdetir dibe û bi armanca têkbirina şoreşa jina ye. Em vê rojê ne tenê weke rêwresmekê merasîmî lê wekî qonaxeke girîng di têkoşîna xwe de bi bîr tînin, soza xwe ya ji bo şehîdan nû dikin û piştrast dikin ku felsefeya Jin Jiyan Azadî ne tenê gotin e lê projeyeke rizgarkirî û berfireh û fîzyoneke ji bo avakirina civakeke demokratîk li ser bingeha edalet û wekheviyê ye. Hêzên dagirker û zihniyeta wan a baviksalawrî hewl dane ku bi riya kuştin û îstîmarê û parçekirina cenazeyên hevalên me yên şehîd jinên Rojava bitirsînin û îradeya wan bişkînin. Lê em bi zelalî dibêjin tundtûjî ne tenê netirsiyek e, sûc dê me neşkîne û em ê gavekê ji parastina destkeftiyên şoreşa jinê de paş navêjin. Ji Denîz Çiya bigire heta gerîla Amara û ji her şehîdekê ku jiyana xwe ji bo parastina rûmeta jina û azadiya civakê daye, em piştrast dikin ku xwîna wan veguhere hêzeke ajotinê ji bo têkoşîn û hişmendiyekê kûr di nava jinan de. Her sûceke ku li dijî jinan hatiye kirin, biryardariya me ya rêxistinê û berxwedanên xurt kiriye û her hewldanekî ji bo bêdengkirina dengê me em ê bêtir amade û berxwedêr kiriye. Di heştê Adarê de em radigihînin ku destkeftiyên şoreşa jina Rojava xeta sor in û parastina van destkeftiyan berpirsyariyeke kolektîf e. Em ê rêxistina xwe li hemû qadan xurt bikin û em ê asta hişmendî û têkoşîna xwe bilind bikin. Ji ber ku şoreşeke ku ji hêla jinan ve tê rêvebirin nayê têkbirin. Vîna jinan bingeha ewlehiya civakê ye, rêxistin rêxistinkirina va girankê pêşerojê ye. Bernameya Kongra Star ji bo Kantona Hesekê wiha ye, Di yekê Adarê de bajar dê ji aliyê Kongra Star ve were xemlandin û jinên ciwan dê li ser gorên şehîd yên jin dar û kulîlkan biçînin. Di duyê Adarê di komekê jin dê çekan hilgirin û beşdarî xwe di seferberîka giştî re ya raghînin û jinên ciwan dê bi kezî li ber deriyê bajarê Hesekê bixemilînin. Di sisiya Adarê de dê gundê Jinwar û Zirgan were ziyaretkirin. Li Hesekê jinên ciwan dê hejmareke jinan kom bikin da ku hejmara heştan ku jinên navnetewî temsîl dike çêkin. Di çarê Adarê de dê mûm li ser gorên şehîdan werin vêxistin. Û jinên ciwan dê pêşengtiya hunerên destan û wêneyên şehîdên jin vekin. Di pêncê Adarê de saziyên sivîl û leşgerî dê werin ziyaretkirina fîlmekî li ser kezî û wateya wê dê were nîşandan û jinên ciwan dê pîrozahiyeke Roja Jinên Navnetewî li dar bixin. Di şeşê Adarê de dê çareyekî were destnîşankirin û jin dê li hev bicivin da ku porê xwe bi kezî bikin. Her wiha dê şan û şaneyan li kolanan ji hêla jinên ciwan ve were pêşkêşkirin. Di heftê Adarê de dê amadekariyên pîrozahiya heştê Adarê dê were kirin û jinên ciwan dê proşeyên li ser kezî û girîngiya wê ya dîrokî ji bo Kurdan belav bikin. Di heştê Adarê de dê pîrozahiyeke navîndî li Stantûma Belediyê ya Hesekê ji bo pîrozahiya Roja Jinên Navnetewî were lidarxistin. Civînên berfireh ê ku li Hesekê û bajarî girêdayî wê bo dîroka heştê Adarê Roja Jinên Navnetewî werin lidarxistin ev in, Hesekê di duê Adarê 2026 an de, Dirbêsiyê di yekê Adarê 2026 an de, Til Temir di heftê Adarê 2026 an de, Zirgan di yekê Adarê 2026 an de, Kampa Waşokanê û Kampa Serêkaniyê di pêncê Masiya 2026 an de. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin.